Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em şehrullahil muharrem dane. Rûne me'lûm in, rûne bi qedr û qîmet in, rûk jî tê de heye fedlî xwe yê pir e, ecrî xwe yî pir e, em binên ew çi rû ye, em tê de çi duayê bikin, tê de rociyê bigirin, çi siwabê xwe rociyê ye wê rê, em gişkî na hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam guhdarî kirin gelê misilmanan. Me got efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem Xwedê Teala ne. Şehra Xwedê Teala ne. Meh mehgî mehê Xwedê Teala me got Xwedê bi nêvî xwe da girêdayî. Efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje. Çira le'enno rê Aşûra tê da heye. Aşûra çi fedla xwe, çi siwaba xwe, Pêxember eleyhî selatu weselam çi wesiyet li me kiriye, em me niha bibîsine gelê misilmanan. Ji xwe bîr mekin va vîdeoyê me sewir kirî ji hevalê xwe re bişînin, îcabe lêxin, her ku yek bigire rojê tê de îbadetekê tê de bike siwabê xwe ji me were înşeallah. Feddalu alel xeyrî kefaîlih ê rêge xêret ber yekî kê siwab digê wî jî gelê misilmanan. Dê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje Ibn Ebbas dibêje Pêxember eleyhî selatu weselam hate Medînê, Medînel Munewwera. Dinerin Yahûdî rê dehan, rê Muherrem va mehê ku em tê de pêş me rê înê va înê pêş me gelê misilmanan. Rê înê dinere dehî Muherrem digirine rocî Yahûdî. Pêxember eleyhî selatu weselam wan re got, got sebî çi hûn vê rê digirine qedr û qîmetekê didine vê rêye. Yahûdiyan ku van riya tê de Xwedê Teala Mûsa xelas kirî ji Fîr'ewn. Em sevî xatirî wê kerametê Mûsa girt û em jî kê bigirne. Pêxember eleyhî selatû weselam got Nebî Xwedê Teala şandikî birê me ne gî em eheq in ino bigirin. Pêxember eleyhî selatû weselam got înşeallah em e bigirin û got heger jî salê tê sax mam ez e neh û dehan bigirim. Pêxember eleyhî selatû weselam sehabî wesî kir, Eno vê rê me'lûm dest xwe bermedin. Lê Pêxember eleyhî Ibn Ebbas dibê, Ma re'eytu nebiyye sallallahu eleyhî weselem yeteherra siyam yewmin fedlu ala geyrî illa hâzel yewm yewme aşûra. Seyyidul xelqî Muhammed eleyhî selatû weselam. Ê Xwedê Teala gunê wî kî af kirî. Li hêvî rê me'lûm ku dihatin, li hêvî we riya diman digirt berra nava ji dest xwe, me'lûm Xwedê Teala gunê wî kî af kirine. Heger em jî va rê me'lûm berra nedin gelê misilmanan, va rê wan yê bi qedr û qîmet Xwedê Teala hediyê dane me, pê gunekarê bînê me gunê wan af bibe. Seyyidul Xelqî li hêvî va rê me'lûm bû eleyhî selatû weselam. Lazim em jî va rê me'lûm bigirin gelê misilmanan. Di hedîsê dinê de çi siwaba Aşûra e? Yewmu Aşûra çi siwaba xwe ye? Dibê qala Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem Siyamu yewmi Aşûra înnî ehtesîbu alallahi en yukeffire senete letî qebleha Sala guneyê te çûyî af dike gelê misilmanan. Gunê mabênê te û Xwedê Tealan de. Xwedê Teala sala gunê te af dike. Pêxember eleyhî selatû weselam va hediyana me re dibêje, Pê gunê me af bin gelê misilmanan. Emera Nebî sallallahu eleyhî weselem emir kir sehabiyan re bi siyam yewmê Aşûra. Le'ennu got rûke bi qedr û qîmet e, wan re got hacî hebin rojê tê de bigirin. Got me'na pê em bînî Yahûdiyan nebin, ewna rê dehan tenê digirin. Pêxember eleyhî selatû weselam got em ê rê nehan û dehan bigirine. Îkanê rî pênşemê û înê înşallah vay pêş me bigire gelê misilman. Pênşem û înê bigire hîn siwab e. Got nikanê bigire rî înê tenê bigire tîza dibe înşallah yan înê û sebtê yanî în a reîsî ye în riya dehan e. Kê înê îlim bigirine înşallah Xwedê Teala û qismet kê. Got îkanê pênşemê û înê bigire siwab e. Hîn siwabê xwe sinet anî cî yanî. Îkanê înê û sebtê bigire hîn jî rind e. Yanî rokê pê re heval kê înşallah. Fe Xwedê Tealan va rê melûm, va rê bi qedr û qîmet gurê me gişkan tê de af û mexfîret bike, me ji va rê mehrûm neke înşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.